Dem baş temaşevanên Rojava TV. Daxwaziya me hûn tim û tim şad û bextewar bin. Carek din em dest bi destana Derwêşê Ebdî dikin aniha jî em derbasî beşa sêyemîn dibin. Em bi hêvî ne hûn jî li ber ekrana Rojava TV li me temaşe kin. Dengbêjî hebûn û nebûna me ye. Her tiştek di dengbêjî de tê naskirin û xuyakirin. Dengbêjî bi xwe taxim û sînor, dost û dijmin, şer û diguş, biratiya gelan, qehremantiya me, gerdif û gerdiş, edat û teqalîd, cil û belg, Hemû tişt di dengbêjiyê de tê naskirin. Evîna bi rastî, evîna bav û kala. Wêje û huner, rêz û hurmet hemû di dengbêjiyê de tê naskirin. Ji ber wê jî bernama teşiya dengbêjiyê bi derket xwest dengbêjiyê ji we re pêşkêş bike. Derwêşê Ebdî piştî. Wî û Hewêd Begê şer kirin û rabûn hev, Hewêd Beg ji hespê tê xar û Derwêş rimê xwe dide ser sîngê wî û lê naxe, dibêje Apo tu kalmêrek e, şerî min ne bi te re ye. Ez dixwazim siwarê we li kur in, wan ji min re xeber de bêje li ku ne, Ez herim şer bi wan re bikim. Tu kalmêrikî, tu apê min î, ez nehatime şerî xwe bi te re bikim, ez nehatime te bikujim. Bi destê Hewêd Begê digire û ji erdê radike. Hewêd Beg eniyê wî radimûse. Dibêje kurê min, tu kurê mêra yî û tu vê tûnpeya yî, ez ê ji te re bêjim, Siwarê me li kur in li ku perwerdê xwe distînin. Û kurê min tê berê xwe bide şarga bi guman gurê Ezircanê. Li gurê Ezircanê li wir hemû civîne û perwerdê xwe dikin ji bo êrişî milan kin. Derwêş xatirê xwe ji Hewêd Begê dixwaze. Û li hetmên sîwar dibe û vedigere tê. Eferê Gêsî kurê Hewêd Begê ye. Efer dixwaze di hêlekî re xwe bi derwêş kîne, derwêş bibîne. Ji hevalê xwe re dibêje Hevalno, hespê min giran bûye. Ji zû de em neketine şer û cengan. Tembel bûe. Ez kê lê siwar bim di derdora me re bibezînim bila sivik bibe. Efer ji nav wan bi derdikeve, rê de tê rastî derwêş tê. Dibezin dev rûyê hev, derwêş jê re dibêje Efer ez zanim Tu hatî min bibîne. Efer got erê wela Derwêş. Derwêş got ez hêvîdar im, ez rica dikim. Xwe meke va şerî. Şerekî giran e. Em 1700 siwar kom bûne ji bo yî va şerî. Wer mekeve va şerî. Me sûnd xwarî bi hev re, min û bavê te, me hemiyan soz dayî hev, em şerî hev nakin. Heya em xweş in li dinyayê, em şerî hev nakin. Çare li Derwêş nedî. Derwêş got, Min soz dayî û ez ji ser soza xwe naçim. Ez dimînim li ser soza xwe. Min fîcana serbixûn rakiriye. Efer carek din got Derwêş, hûn êzdî ne hew misilman in. Tu ji bo edûlê we dikese bihêle em ê milan bişkînin, wan bikujin, serokê wan bikujin û em ê wan talan kin û ez ê bi destê edûlê bigirim bi xwe bitedim. Derwêş got na, keniya. Got ez edûlê bi destî zorê nabim. û em Kurd in. Îro we êrişî Milan kir, hûn ê siba jî êrişî me bikin. Ez ji ser soza xwe naçim. Efer çiqas li ber wî de çare li derwêş nedît. Xatirê xwe ji hev xwestin û ji niva Efer vegeriya û derwêş hate nav hevalên xwe. Derwêş hat nav hevalên xwe hîn hevalên wî razayî ne hespê wan ji xwe re diçêrin. Bi dilikî şa, bi ken û bi xweşî hat hevalên xwe ji şiyar kirin ku rabin hevalin û rabin me siwarê ereba û tirkan bi ci kirin. Heme ji xew şiyar bûn, navtengê hespên xwe şidandin, siwar bûn û hatin xwe dan hember 1700 siwarê ereba û tirkan. Zilxitiyê keç û bûkêd ereb û tirkan tên morala şervanê xwe bilind dikin, dengê tumbilbaza lê dikeve, Deng belav dibe li deşt û çiyan. Derwêş bang kir ya Xweda û hevalên wî hemû bang kirin ya Xweda û bi nav hev ketin. Xwe berdan nav siwarêd Ereb û Tirkan mîna şêr û pilingan. Şîngirtiyê şîr û qerqalan, hêrhêrê hespan, borborê siwaran deng ber ezmana diçe. Toz û kilxan rabûye kîl kê dixe nizane. Şer kirin şer kirin piştî demekê şûnda ji hev vekişiyan. Hatin bînekê bi xwe din ve hesekê bi xwe din. Derwêş li dûra xwe nihirî du siwar ji wan tune ne. Girgirê milî tune ye û Memê Temê tune ye. Derwêş got kanî Girgirê milî û kanî Memê Temê? Got wellahî her du şehîd ketin. Lê xuyê Di ber lingê derwêş re çekir, rabû bane li erdê ket hingî di xwe de qizqizî û xeyidî. Rabûn disa êriş kirin. Disa li hev xistin wek têrê doxan û ispir xwe berdan nav van. Gelek siwar ji wan qulibandin, kuştin. Ji niva vegerîn bînek dan xwe, derwêş li dûra xwe niherî. Her du zariyên Mistê Ferhîn tune ne. Bozan û Silêman û her du zavê nû ne, def û dewata wan lê diket û bûkên destbihene li paş kûz û perdahî li benda wan in. Her du şehîd ketine. Hevala bi derwêş re got, got derwêş te em hêştin û te dev ser Çîl Îbramê Begdilî Tirkî na, te xwest tu wî bikuje û hew jî ji pêş te revî ket nav jinan, ji bo xatirî jinan te ew nekuşt, tu vegerî hat. Di wê demê de êrişî ser Bozên kirin, hemil bozên hatin hev heya me ji ser xwe vek hew tê vedan û me vekşandin heya em para giştin bozên zar biraliqe hoqos şêrîne hoqos xweşe Silêmên xwe çe kir ser bozên hemû li wî jî hatin hev bi şîr û rima bi wan ketin. Em çûn her di şehîd ketine her di di cida bi ser hev de qulibîne. De wê çaxê derwêş tamar li eniyê wî rabûn, çav li sêrê sûr bûn, got rabin. Rabûn carek din êriş kirin, lê xistin çep û rast, siwarên wan gêr dikin ji espan diqulbînin. Çiqas dimirin weqas tên. Ji niv ve vekşîn hatin vehesê, ew jî şûnda çûn. Vê carê derwê sekir Çîlê û Zilî tine ye. Ka Çîlo? Hevala got wela Çîlo şehîd ket li ber mirinê. Wese kir, got bila xwîngên min vegerin nav ûziliyan, vegerin êl û eşîra xwe ji nav milan bi derkevin û xatir ji me xwest berê xwe da diyarê rehmetê. Çîlû dilê derwêş e, rihê derwêş e. Bi hev re dil bi dil in, can bi can in. Çîlû jî şehîd ket. Lê derwêş di xwe de hiltê û datê kanê pêçê xwe di çavê xwe kê çavê xwe ji serî xwe bi derînê. Got rabin, rabin biran û rabin, rabin siwarin û rabin. Disa ban Xwedê kirin û xwe avêtin nav van û bi şîr û mertalan, bi riman carek din bi nav van ketin, gelek din ji wan kuştin. Siwar kuştin, qulibandin. Vê carê di wa şerî de Kekê Sedûn birîndar dibe, dikeve erdê. Piştî şer sar dibe, her kes şûn ve vedigere, derwêş bezî ser Sedûn, Sedûn kurik di serê xwe gerandî, nefesa dawiyê ye. De bira li qe şêrîne Sedûnê biçûk, bostikê ji derwêş nediqetî, gav bi gav vê rabû li şer û digişa, li cerd û bêleka, li êriş û talana. Ku ve diçû Sedûn vê re ye, Sedûn destê wî rastê ye, birayê wî ye, birayê wî bi tek e. Biraliqê şêrîn e, de bornî bi derwêş dikeve deng ber çaûbaniya erd û ezmên dikeve. Ban dike derwêş. Sedûn dibê derwêş xwesteka min û dawiyê Ez ne pûşman im bira, ez di kêlek birayê xwe sekinîm û me şerê dijminan kir û me dijmin şikandin û em jî xatir dixwazin û em ji va şerî dernakevin heya em bi ser kevin. Lê ti kêmasi min hene tê biborînê. Û ê ez te dixwazim tê cilê min, çekê min, şûr û mertalê min, dolaqê min li ser kumêtê biştînê û berî kumêtê ber mal bidê, bila herin ji dê û bavê min re rojê Îd û Erefata, cejn û şahiya, şan û şoreta, Ji xwe re çekê min, şûr û mertalê min bi derînin, hêstira bibarînin pê sebra xwe wînin. Li ser kabê derwêş li ser çûgê derwêş Sedûn berê xwe didê diyarê rehmetê, ew jî şehîd dikeve. Derweş rabû wek Sedûn gotî cilê wî, şîr û qerqalê wî, rimê wî li ser kumêtê diştîne siwar dike û berê kumêtê ber mal dide deştê xwe destê xwe li piştê kumêtê dixe, kumêt diçe. Piştî demekê kumêt bi devî hewşê dikeve. Hêrnî bi kumêtê dikeve, deng ber erd û ezmên dikeve. Eyşe Weliya diya Derwêş û Sedûn got, Ebdî, Ebdî, rabe, rabe, rabe Sedûn hat ji şabûna re firî, dil di sîng hil natê. Ebdî got, Eyşê, Sedûn nehatî. Dengê kumêtê hezîn e, dengê kumêtê xeriqî ye. Sedûn nehatiye. Rabûn ser xwe bezîn orta hewşê se kirin gi rimê Sedûn, şûrê Sedûn, cil û belgê wî li ser kumêtê ye. Kumêt hatî siwar ne vê re ye. Dest di navê hev re birin Eyşe Waliyê û Ebdê Milhim va berdan hêstira û girî. Em werin ji nû ve ser derwêş û hevalên wî. Lê carek din êriş kirin. Îsoyê Mile Elî dêli palte. Îso birîndar bû ti derwî sax nemane. Hevalên mayî jî û bi derwêş ve jê re gotin Îso ji vir û ha de tî tu şer bike tune, tu niko şer bike. Ka vegere mal bila milan û xwediyên min jî niha hatin bila werin arîkariya me me ji va tengiyê biderînin. Îso got na ez narim. Û ma xwînê min ji ê we sûrtir e. Bi zorê Îso rakirin li ser hespê şidandin û berê Îso dan Ebramila. Îso vegerî hat. Derwêşî şer dike bi hevalê xwe ve. Hevalê wî heme şehîd ketin, heme mirin. Derwêş bi tenê xwe ma. Got hey ho! Hevalê min dûra min kes nema. Ez bi tenê xwe mam. Û ez jî didim pê wan. Lê hema heya ez didim pê wan, ez ê koka van jî bi xwe re wînim. Û ez serkeftî dimînim, ez li ser soza xwe dimînim. Tu were Ereb û Tirkan pêlanek xwe çê kirin. Di nav wan de Kûsewês heye. Kûsewês pirrî li hev ketiye. Bi hevalên xwe re got, got wellahî Derwêş bi tenê xwe ma wek merî birîndar, wek şêrî birîndar, wellahî got ê kokê me hemiyan hîne, yekî ji me nêne. Ka em pêlanekê çêkin, em wî bixopînin. Kusewis got ez ê herim li hember wî şer bikim. Ez ê ji pêş wî birevim, ez ê têkevim nav erdê qulemişka. Derwêşê dev ser min e wê werê xwe li erdê qulemişkan bade, hespê wî yê di erdê de werê xwar, nîvî şerî wî hetban dike. Em ê wê çaxê hemû lê werin hev em ê wî bikuşin. Derwêş rabû ser xwe wek şêrî birîndar, heval li dûrê nemane. Bang kir ya Xwedê ya Tawizê Melek û bi nav van ket. Kî ber şelpê wî dikeve gêr erdê dibe cardin ranabe. Kûsewês hat xwe da hember wî bi zanebûn. Vê re şer dike û ji ber wî revî. Ji ber wî revî derwêş dev ser wî na, dixwazî Kûsewêş bikuje. Xwe li erdê qulemişkan badan derwêşî li pê beziya. Gavê li pê beziya hespê derwêş hetban giran e bi erdê ve hate xar. Vê re her di pêl û pêsîrê hetbên şikîn. Heme li derwêş hatin hev. Ji vir ve wê ve li derwêş xistin. Xwîşka Efer Zehra Hat xwe çek kir ser derwêş, got ez nêlim e razî nabim hûn wî bikujin. Di bin çengê wê re, di bin piyê wê re siwarê Tirka li derwêş xistin. Lê xistin heya wê hîngê Efer Bezî hat şûrê xwe kişand hewna ji ser derwêş vekşiyan. Zehra got siwarê Tirka got hirmet ji min re nekirin û got hatin di bin piyê min re, di bin çengên min re li derwêş xistin. Efer û bi wan ve bi şûr û mertala rabûn hev. De heme bezîn ser wan, risipiyê di wan bezîn, ewna ji hev kirin. Têkili di navberê Tirkmanan û Ereban de nema qut bûn. Di wê demê de ji hev di qut bûn. Efer hat giriya got derwêş bira min bi te re nego mekeve nav vî şerî. Min te re nego şerekî giran e. Te tişt di me de nehişt û tu bû sedem serê xwe jî. Te hemû siwarê me jî kuştin û tu bû sedem serê xwe jî, te em jî şikandin. Derwêş got biraw ez ne pûşman im. Ez xwedî soza giran im. Min fîcana serbixûn vexwar û min ji bo kurda şer kir, eniyê min hildaye. Lê hema ez ji te dixwazim ger tu dixwazê tu arîkariyê min bikê, tê min bibê jûr ser girê Etşanê, piştê min bi kevirê Qelewîzdê. Ez berê bi xweşi pir caran li ber wî kevirî rûniştime û tê heme hevalên min jî li dûra min bicivînê, rêzkê, hewşkê û tê kurkê min li mikê, simêlê min ji xwînê paqij bikê û tê xatirê xwe ji min bixwazê herê. Min nizanî tu haqasa hinî ne û tu li ser soza xwe ye. Ez hatim kuştin, te mirinê min dît bila ez mirinê te nebînim. Niha bavê min û milan va werin ê te li vir bikujin. Wek derwêş xwestiye efer wekir û bi hêstira û girî xatirê xwe ji derwêş xwest û derwêş piştê xwe da kevirê qelewêz li rêya Edûlê dinire bi efer re got niha Edûlê were. Bila min di vî halî de nebîne û Efer carek din li xwe vedigere wî radimûse û xatir jê dixwaze û diçe. Piştî Efer xatirê xwe ji derwêş xwest bi hêstira û girî bi dilekî xemgîn derwêş piştê xwe dayî kevirê qelewêz çav li sêri qulibîne. Li rêya Edûlê dinirê, dixwaze berî mirinê nirîna wî dawiyê Edûlê bibînê û berê xwe bidê diyarê rehmetê kêla kevirî axa gurran. Îsoyê Mila Elî dêli palte digê nav ebra mila heme li serî wî kom bûn û civîn gotin Îso hatin hêl hêlê van Îso birîndar e xwîn jê diherike. Gotin Îso kanîn hevalên te? Edûl bezî ser Îso jê pirsî hevalên te kanî? Kanî Derwêş kanî? Îso got hevalên min piranî wan şehîd ketin, Derwêş û bi çendika ve man di pê min re şer dikin. Lê Gês û Ereb şikandin, pergala wan şeetandin, tişt di wan de nehiştin û ez jî birîndar bûm. Hal di min de neman wan bi zorê ez li hesp siwar kirim û ez hatim va agahiyê bidim we. De rabûn siwarê milan nav tengê hespan şidandin, hazirtê xwe kirin. Û heya wê hîngê şerqiyan jî hatin. Ebdê Milhim kal bûye, pişt xwîz bûye, bûye kevan. Omer Axayê Şerqî, Mistê Ferhên, cigerê wan şewitiye, kurê di wan mirine şehîd ketine. Bi tev bi hev re siwar bûn û berê xwe dan deşta Bûsi Leylanê. Hatin arîkariyê danze siwara bikin, danze şehîda bikin. Di vir de em ê dest bi istiranê bikin. Edûlê guhoyê çavê min rêyo delêl peqîne lê yodê çavê min rêyo delêl peqîne. Mi balûzêna xwe dayê sîwarekî tê ji xêma beriya me jêrîne jê re dibên Hec Ebas Elî sîwarê Mencûliyay kab heşîne. Mi rakir teşiya mûşê ûnekî zêrîne mi xwe berda pê siwêr mi got lo siwaro dilê mi dilekî dîne ji kula bi kule ji birîna bi birîne birînê mil min zengirîne vasê rûsê şevine Edîlo paşayê mila bi hawaro biqêrîne erdî dibîse ezmanî hiltîne. Vosê rosê şevne delalê mala bavê min xwe berdayî xêma beriya me jêrîne. Soxiya delêl bi migîne nizam delalî xweş e nizam delalî birîndar e nizam delalî mirî ye nizam delalî bibirîne. Siwêr gulê bûkê li deşta bo Sileylanê delal pirin delalî delalane. Delal hene di siwêreko ra revîne delal hene birîndarên birînê xwe çartulîne delal hene pişt û çûgê xwe şikîne delal hene va sê roj sê şevine çek û zirx ji xwe danenîne. Ji min re bêje nav û nîşanê delalî tu dibê bi çi rengî ne hey lê lê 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 Bûka siwara hey lê hey lê hey lê hey lê Adilê gula siwara nav û nîşanê delalê min bêlîne. Lo siwaro nav û nîşanê delolê mi bêlîne. Liyaq û pêsîrê delêl kerasekî melesîne bi ser da ebaka esawîne bi ser eba esawî da zirxê dawdîne bi ser zirxê dawdî da meşlehika zelalîne. Li serê delêl şalika rûwêsê urtê bi sirme rêşê bi destê çelkeçikî milo bodayîne. Di bin ra simêlê delêl sûr û zerîne li henorê riyo wek perrê momo sekinîne bodayîne bi heno irfo zerîne. Bişkûvê sîngê delêl pûlotîne, kemberê novê mekawîne, şelwerê delêlî qelemîne, sûlê lingoyê qisqavîne. Hespê delêlî gergîne, simkodîne, pêl xezalîne, eni bi sitêrke ling sipîne, hişîne. Berdehê xwe eze rûmî ye, zîn û zengê xwe tûcî ne, hefsar û devlikê xwe zîvî ne. Rimê delêlî Amedî ye, şîr û qerqalê xwe tûcî ne. Ez nizanim serê rimê delêl bi sê gulîya xemlandî ne. Ez nizanim guliyê beyazo hemo ye nizam guliyê nûro elû ye nizam guliyê gewro gêso ye Ez nizanim guliyê min rebeno xelkê li serê rimê delêl geriye sûrin û qeter poşîne heylo lo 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 Mizgînê ber dilê min o delol heylo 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 heylo. Siwir gulê bûkê wo delolî tu dibê tirimê Ebdê Şerqîye derwêşê Ebdî ne. Niha rakirî axiya marê çiyayê Qafdaxê ser mexmarî fîcana ser bixwîne. Bila tu zanibê li deşta bû Sileylanê çavê siwarê Tirka û Ereba jê şikîne. Nîvî kuştiya û miriya bi destê wî ne. Keçê bi dergistî di malê bava da mane bûkê dest bi hene li xwediya vegerîne. Çiqa ucax bi destê wî kûr bîne û vemirîne. Em rabîn wa delolî tu dibê bi dibara bi piraniyê siwara. Me qeliband erdê qule mişko em lê hatin hev vê re her di pêl û pêsîrê het bên şikîne. Wa delolî tu dibê no ketî ber candanê bi ser da xuya zikranê. Bike bilezîne here xwe pêgîne berî mirinê bi xweşi bibîne hey lê lê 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 bûko soro hey lê hey lê hey lê hey lê. Edilê gulê dayê mi avê ser ebês teşîka mîşê ûnekî zêrîne. Mi xwe berda deşta bosi Leylanê Gêştem şorga bi guman gurê Îzincanê Toxim û nûmanê mêro qada tira dû meydanê Mi derbas kir dûza şeşê Hilkişîm ser gurê Etşanê Mi bal û zêna xwe dayê Delalî gêrbiyê piştê xwe dayî Kevrê qilewêz çav li sêrê qulibîne. Lê doyê ez anim ji berê paş da bo molê şerqiya mêrxasin rim gerîne. Ji dema pêpenda, ji dema memê da, ji dema ebdê da ne li şer û diguşa, ne li cerd û bêleka, ne li êriş û tolana cora serî xwe li ber kesî danenîne. Hir û bi piraniyê siwara, bi pêlan û dibara li derwêş hatine hev derfet û fersend lê dîne. Hey lê lê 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 hey lê. Lê hey lê lê hey lê lê hey lê lê Mizgînê ber dilê siwaro hey lê hey lê. Lê doyê bezîm ser delêl mi dî çov li serê delêl qulibîne Destê delêlî geriyayî dûxû dizgîne Simêl bi ser lêvo do şikîne Telaqê xwînê di çovê zirxê delêl do têne dîne Mi destê xwe avêt birînê delêl delolî bi heft ciya birîne. Şeş birînê delêlî siwene kewîne. Birînik di navberê pêsîr û milê delêl de heye. Birînika pir kûr e, xemgîn e. Min destî xwe pê kir anê min zanî sîwarî li sîwarî me kurda xistî ji dil û cigerê xwe de jê bi kîn e. Bi lêxistinê darî begê re anê di mûfirk ji piştê delêl şikîne. Bi derxistinê hevcê darî begê rimê re çar tamar xwînê ji dilê lawikê êzîdî qetîne. Heylo lo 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 heylo lo. Mizgînê ber dilê siwaro heylo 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 heylo. Edîlê gulo delol ez nemînim lo mîvano dipê te ra ez nemînim lo delol ez nemînim. Ez cardin qehwa Yemenê nakelînim li dîwana paşayê mila nagerînim. Delal dipê te ra ez bejina xwî bikinî naxemlînim 33 bişkivê Enterê Şamî ji kesî ra nafiltînim. Ez ti bext û miraza nabînim li ber bêşik û derguşa rûnanim nahejînim. Ez ê bi serê çaw û baniya kevim bilorînim mêstirê xwînî bibarînim. Lo delal behd û rebê alemê bê ti carî din delal dipê te ra ez namînim. Delal dipê te ra ez namînim ez ê bikim û bilezînim xwe bitegînim hey lo lo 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 Hoy Adulê gulo delo leş te ra kewo Êzîd xano meyjûrî me lo delo leş te ra urdeko xobûro meyjêrî me eş te ra qozo feroto meyhêlî me lo delo lez keço poşoyê milî me li vo dinyayê enelyox tu kesî me enelyox pismamê xwe û sibê elî me enelyox mihû boşoyê zengi zêrî me enelyox mistê çerxcî me enelyox bilolê rimcî me enelyox foris û girgirê milî me enelyox eferê gêsî me enelyox çêr îblomê tirkî begdilî me lê onê ez liyoqî derwêşê ebdî me eliyoqî simêlê sûr û zerî me dipê delê ro ez liyoqî şengolo mey şewitî gûrno reş û tarî me hey lê lê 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 lê. Aniha li vir em gihan dawiya xelekê. Destana Derwêşê Ebdî di sê xeleke de me bi dawî kir. Derwêşê Ebdî heft saetan bi dirêjî didê. Lê hemo me xwest em hindirê wê bi sê xelekan ji we re şîrove bikin bi we naskirin bidin. Derwêşê Ebdî di vir de bi dawî dibe û niha jî em xatir ji we dixwazin em derbasî heftê tê dibin bi xelekek nû bi stranik nû li benda me bin.